Li Bazîdê berhema herî sereke ya li parêzgeha Agiriyê li Bazîdê ku 7 kîlometre ber bi çiyayên Kela Bazîdê ve ye, Qesra Îshaq Paşa ye ku çêbûna wî di sed salan de berdewam kiriye ji aliyê Çolaq Ebdî ve sala 1685 an de dest bi çêkirina wî kirin û 1784 an de temam bû. Yanî 99 sal ji bo qesrekê bi vê rengê were çêkirin. Hewldanekî mezin dan. Di nav vir de hem zindan heye, hem mizgeft heye, hem kutubxane heye, hem jî beşên yê rêvebiriyê heye. Rêvebiriya vê herêmê di vê qesrê de dihata kirin û her wisa Kela Bazîdê berhema herî sereke Qesra Îshaq Paşa ye. Çend beşên wî yên balkêş hene ku ez ê ji we re qise dikim. Lê ev heye ku her hûrgiliyekî wî de, di stûnê wî de, di dîwarê wî de her hûrgiliyekî balkêş heye. Ya sereke ew e ku di cîhanê de sîstema kalorîfer yanî sîstema ava germ cara ewil e ku di vê qesrê de hatibû bikaranîn. Ava germ di nava hemû jûrên yê di qesrê de diherikiya û germahiya vê qesrê bi wê sîstemê hatibû çêkirin û di cîhanê de ev sîstem cara ewil bû ku di qesra Îshaq Paşa de dihata sepandin. Berhemeke balkêş jî li qesra Îshaq Paşa kanî ye. Lê ev kanî ne tenê kaniya ku av jê diherike ye, du mûslixên wî, du kaniyên wî hene û ji van kaniyan di wê dewrê de yek av bû û yek jî ji bo şîrê bû. Ev şîr ji bo du tiştan dihata bikaranîn. Yek ji bo caniya xwe yê di xatûnên yê di qesrê bi wê şîrê serê xwe dişûştane da ku cildên wan da ku laşên wan xweştir û cantir bibe û tiştek din jî kaniya ava sar bû ku hemû rêvebirên Qesra Îshaq Paşa ji wê kaniyê av vedixwarana, avekî bi şîfa bû ku ji çiyayê Bazîdê ji Kela Bazîdê ji bo qesrê hatibû kişandin. 116 jûrên û beşên yêt Qesra Îshaq Paşa heye. Lê beşekî yêt balkêş jî beşa zindanê ye. Bi 21 pêlikan mirov tê nava zindanê. Jûr bi jûr zindanên Qesra Îshaq Paşa wiha hatine dabeşkirin. Sîxurekî Napolyon di wê demê de tê Kurdistanê û tê desteserkirin. Cezayê sîxuriyê lê dibirin û ew demekî di van zindanan de dibîne. Her wisa wî sîxurê serborî û serpêhatiyê xwe di seyahetnama xwe de nivîsiye. Dema ku behsa zindanên Qesra Îshaq Paşa dike, dibêje ku min jî ji jor de avêtin û ez wisa li nava wan zindana ketim. Van salên dawî piştî ku Qesra Îshaq Paşa hate restorekirin bi rastî gelek turîst û gerok têne vê derê û geriyana vê derê jî gelek xweş e ji ber ku gelek beşên wî hene. Ez dibêjim qey hindek qiseyên soranî têne guhê min ez benî. Ji ku derê ne? Bawer ke ji Başûrê Kurdistanê ne. Tu baş î înşallah? Baş e bîn, baş e bîn. Kem baş î an zor baş î? Very good. Very good. Ê Xwedê qiraneke bû doktor ser çav be ser çav tu hatî lêre. Çon e Qesra Îshaq Paşa te çon dît? Kaka ئەمە لێرە مزار پێش ئەوە چووین بۆ مزاری شێخ ئەحمەدی خانی بیستومە بیستومە قەت بەس نەمەزانی لە بایازیدە و لەسەر ئەم شوێنە و هینا ئیتر مامەستا برادەرانم هاوردمان بۆ ئێرە زۆر خۆشحاڵ بوون ئەم شوێنە کوردەواریە جایتر لەوێ شوێنەکەمان دی چونکە ئەم هەمووینە شێخ بەس شێخێکی ئاینی نەبووە. بەلێ مامۆستا تۆ تۆ خەلکی سلێمانی؟ من بە ئەسڵا قەراخیم دایک بووی ناوچەی قەراخ. تە شوول چییە کار چییە؟ ئەوها من تەبعەن لەوێ ابتدایم تەواو کردووە دوایی بە پرۆفیسۆری یاریدە بووم لە جامیعەی سلێمانی. گەلەک گەلەک تۆ بخێر هاتی. ساڵ لە جامیعەی بەغا بووم دوایی مەشاکل و اختیالات و کوشتن. هاتمە جامیعەی سلێمانی یا 10 ساڵ لەوێ بووم هەتاکو عومری تەقاعدی ئمجا کە تەقاعد بووم دوای تەقاعدیش دوو ساڵ دەرزمیایەوە ئیتر ئەم. ئەزمەی مالی و شتی وا لێرە جا بەس نەسیحەت بۆ گەنجی سلێمانی بۆ گەنجی باشووری کوردستان لەوێ مم بجوڵێنەوە وەرن کوردستانی گەورە ببینن. دەنگ تێتە. وەرن گەورەی کوردستان ببینن وەرن مەئامد ببینن وەرن وەڵی شوێنی وای تایە یعنی ئیسا لە ڕێگا هاتین بە دەستی جالدیران جالدیران چلدران شەڕێکی مەزنژی لەوێ دەرێ قەومی بوو. ئەو دەشتە کە ئەو شەڕەی تیا بووە کوردستان دابەش بووە. تو زانی تو زانی چالدران چییە؟ چلدێران بە کوردیە. بە کوردی دا. چلدێران. چل دێر دێر. دێر چل کەنیسە. چل یعنی ئا چل دێ. بە کوردیە. جا ئەو شەڕ شەڕێکی گەورەی لێ بووە و. یەت سەفەوی و عوسمانیە. ئا سەفەوی عوسمانی. جا ئەوە لە شوێنی خوێندوومانە قائیدی لەشکری عوسمانی لە کاتی شەڕەکە گەڕاوەتەوە بۆ لای دایکی لە ئەستەنبول دایکی پێی وتووە دایکی چۆن بەرە شەڕ لەشکر بەجێیەڵی و هێتەوە بۆ ئێرە ئەڵێ بەجێم یەڵاوە بۆ دیوارێکی گۆشت و خوێن. ئەو گۆشت و خوێنە کورد بوون. ئەڤە خێرە هûn li vê derê çi dikin؟ Em wisa mezûniyeta xwe fotoğraf çekmiş dikin. Mezûniyeta xwe fotoğraf çekmiş dikin. Ê baş e li ser xêrê be we çi xilas kir hûn ji ku mezûn bûn yanî؟ Sağlık meslek lise. Me lise xelas kir. Em en üniversite ama me işte son Hadisa hatira ve me fotoğraf çekmiş. Ev hûn hatin we fotoğraf çektirmiş. Peki te vê kurmanciya mükemmel kî hîn bû te ez benî? Kurmanciya min ji îda ha qasa yani. Ha qasa ye. Keçik got em fotoğraf çektirmiş dikin. Tu jî hatî gezmiş dibî li vir. Ez jî hatim gezmiştim. Te ji ku derê? Em ji Xersê tên wele. Erê. Me çûnkî Xers gezmiş kir, em vinkî li wir geriya. Min çi dikîn? Hoşumuza gitmiş kir ya nema? Hoşumuza pir gitmiş kir. Vallahi xoş bû yani. Herkes kurmancî konuşmuş dikir. Peki hûn ê kengê dönmüşê Diyarbekir bin? Em ê inşallah gavê tê kevin rê vegerin mala xwe. Ez benê li quntara çiyayê Gilîdaxê yanî Agiriyê. Ciheke heye ku xelq pê bawer e gemiya keştiya Nuh li wê derê daniye. Kesekî qet vê meseleyê û vê sohbetê seh nekiribe jî were bi çavê serê xwe lê binêre dibêje ev şikil, ev sûret sûretê keştiyekî, gemiyekî mezin e ku ew ha qelibiye. Hezretê Nuh ku ji hemû heywanan jî nêr û mêyekî dîsa li wê keştiyê siwar dike û ew kesên ku jê bawer kirine siwarê vê keştiyê dibin û tofanekî mezin di cîhanê de çêdibe. Û keştiya Nuh wekî ku Qur'ana pîroz dide nîşan li cihekê daniye. Hindek dibêjin cihê ku îşaret lê ser heye ew Çiyayê Cûdî ye. Hindek jî pê bawer in ku keştiya Nuh hatiye li vê erdê daniye ku li quntara çiyayê Gilîdaxê ez benî. Heqeten ji wextê ku meriv bi çavên serê xwe jî lê dinêre wek şiklekî wek formekî keştiyê ve ku ewha li vê derê ye hema li hidûdê rojhilat e ku win dibînin wiha li hember hidûd heye yanî hema ew kevir û lehtê ku dixuyên rojhilatê Kurdistanê ye. Gelek caran ku li vê derê kolan e bin vê xweliyê de hindek parçeyên texta jî derketine. Ewil her me bang muxtar ji muxtar pirsim. Mezinê we yanî qel serê kolan nekirine hindekî lêkolîn nekirine çi dibêjin? Ha anlatmış dikirin digote berê yanê vira rast bûye, mêrg bûye, zevî wne. Paşê isa heylan rabûye. Sonra şeklê gemiyê derketiye ser. Vê derê car heye sed turîst tê, dused turîst tê yanê turîst zaf zaf tênê. Hem yêrlî hem yabancî. Navê te Mehme Nûrî bû. Navê wî Mihemed e, ê te Nûriyê wî zêde ye. Tu Mehme Nûrî yî. Tu ji wî rindtir jî ez ji te re bêjim. Tu jî daha giş xwe rindtir î. Mehme Nûrî te bi çavê serê xwe dî ku gemî hat vê derê daniye? Tê bîra te? Min çavê xwe nedîtiye yan ez ez gotina wan dêjim. Ewan jî ji te re got yanî? Tabî ke yî min re gotiye mesela xeberdana wan ez te re dêjim. Belê. Mister, please come here. Temaşevanên hêja ji Amerîkayê du heb mêvan jî hatine. Hi Mister. I found on the side of the ark in two different places man-made metal. It says in Genesis Min li du şûnên cuda yên keştiyê de madeyên hesinî dîtin. Di Tewrat û Încîlê de jî hatiye ku hesinkaran di çêkirina keştiyê de kar kiriye. Min li du teniştên keştiyê de madeyên hesinî dîtin ku wek bizmar dihatin bikaranîn. Ron Wyatt ku vebînerekî navdar bû, wî jî diyar kiriye ku di wê heyamê de bizmar dihatin bikaranîn ku 80% ji pêkhateya wan alumînyum e, 1.5% jî tîtanyum e. Bi destê mirovan hatine çêkirin. Ev teqez dike ku ew keştî bi destê mirovan hatiye çêkirin. Mirovên hevçax dereng ew madde dîtin lê beriya tofana Nûh belav bûn û serdem di aliyê teknolojî de pêşketî bû. Hebûna madeyên metal li ser keştiyê gotinên Încîlê piştrast dike ku dibêje dirêjiya keştiyê 300 kiyobît bû ku dike 515 pê. Kiyobît pîvaneka Misriyên kevn ên serdema Mûsa pêxember bû. Ev heman dirêjiya keştiyê ye. Me malpereka taybet bi vê keştiyê çêkir ji bo belavkirina zanyariyan. He wek mamosta wek lêkolîner kevin jî ku ji Amerîkayê hatiye li vê derê ew jî ji can û dil pê bawer e ku li vê derê ye gemiyekî mezin û ev îhtîmalekî egerekî mezin jî ev keştiya Nûh e. Ji ber ku dibêje hindek magnezyûm, alumînyûm û hindek madeyên dî ku di bin vê axê de derketiye û bi xwe jî pisporê li çêkirina keştiyan e, dibe ew madeyên ku ji bin axê derketine îşaret dike ku li vê derê gemiyekî heye û wek zanistî jî wê îspat kiriye. Her wisa di destê wî de hindek dokument heye li ser websayda xwe evan hemû li cîhanê belav dike. Wek ku hûn dibînin. Ev e 20 sal e li ser vê yekê xebat dike lêkolîner û dibêje ku em gihêştine vê qonaxê li vê derê teqez ew parçeyên madeyên ku me dîtiye bi destê mirovahiyê hatiye çêkirin û ev madde de nîşan ku li vê derê teqez keştiyekî û gemiyekî heye. Ez di nava Balix Golê de me. Min tulumê xwe li xwe kiriye û di nav avê de diçim û têm. Aliyekî pelekiyê berfê, aliyekî ev gola şêrîn û xweş û bi qasê vê golê masiyê wî jî xweş. Bi rastî jî tebîetekî, sirûştekî bêhempa heye li vê derê. Ev der Balix Gola Zozanê Sînegê ye. Û Zozanê vê derê ye. Ji ber ku raqima wî ji erdê û ji behrê gelek gelek bilindtir e û zêdetir e, Li vê derê heta meha Hezîranê Temûzê jî berf heye. Wek ku dibînin ewha pelekî ketine çiyayê. Hêdî hêdî pezên koçeran hêdî hêdî pezên vê mintîqê têne bi vî aliyê de. Lê belê tişta herî zêdeyê xweş ê vê mintîqê ku gelek masiyên cûr be cûr ku di nav vê de ye. Vê aliyê sînege ku jê re dibêjin sînega êzdiyan. Gelekî di nav kilam û stranan de wesa kiriye ku Ha vê rexê aliyê Îdirê û aliyê vê Baliqgolê ku jê re dibêjin Zozanê Sînega Êzdiya. Li vê derê masîgirên me yên hatine va tuluba li xwe kirine wek bin, ketine nav vî golê û diçin û tên di navê çemorê de min hê masiyekî nedîtiye ku girtine nizanim çim. Ti masîgir nîne nizanim hê jî hê jî masiyekî wan nedîtiye li vê derê. Masî bol e niha ecele neke masiya derhane bol derkeve. Wala qet serê min neketiye. Aqilê min ji vî ekîbê nebirî. Nebirî ne cana te xweş be. Çenaka niga me qayîq avîtkê ye bêl torî avîtkê. Navê te çi ye? Nave Mehmet. Kekê Mehmet tu ji ji Baliq Golê yanî tu li ser vê gundê te jî ji van pênc gundan yek ya tu ji derve hatî? Ez jî eyne vê golê me. Xelqe deran qizil cigaret he. Erê. Xelqe qizil cigaretê me. Zivistanê jî li vê derê kes dimîne ama? Zivistanê berê diman niga kes namîne. Befir çiqas dikeve li vê derê? Ve derê aha diwinî nêrde îşte hemen hemen yêr he deh mêtre ji dikeve, yêre dine normal mêtre nîvek filan berf dikeve. Çi masî hene di nav vê golê de? Hene, sazan balixî hene, yek jî qaya balixî heye. Çar çeşîte masî heye. Qaya balixî navê wî bi kurdî çi ye? Navê ya je re simêlok dojin. Bi yexlî balix je re. Ez dibêjim qey hema te ji ber xwe ve avêtiye yan na? Na na. Ji ber xwe ve gotiye. Hema ew e navê wî. Erê navê ew e da. Navê Alekûçik e. Navê çi ye? Navê Alekûçik e. Alekûçik. Alekûçik. Ya eva eva bêtir bi serê min ketiye yan na? Ez ne. Ale ale çi? Alekûçik. Alekûçik. Yani o da bir cins cinseya ayrı ye. Çûçike ev jê re dijin Alekûçik. Masîgirê meşhûr di nav we de kî ye? Te wiha tolma xwe li xwe kiriye. Maşallah bejin bal temam e. Lê. Tam berdem şoyin eko de. Yani tam tam bîne wan qere deniziya wa laza şewqê wî jî ya wiha vekim li rûyê xweştir bikim. De je çi keç bira bêje navê te çi ye? Navê min Egît e. Navê te gelek xweş e bi rastî. Navê te xweş e. Tu mîna navê xwe jî Egît î yan? Belê. Min got qet serê min neketiye. Ser te ketina? Walla. Min got qet serê min neketiye ku tu wek navê xwe Egît bî yanî. Te heta niha masî herî zêde herî herî gir te li ku derê girtiye? Hema her terefa behrê digirim. Te çiqa girtiye? Reqora te çend e? Reqora te çend e? Yani ton ora reqisa kilo. Ton. Mala te ton. Carek de 5 ton girt. Ha carekî de te 5 ton girtiye. Masiyekî ku bi serê xwe çend kîlo yanî? Masîkî serê xwe 14 kîlo aynalı. Wextê wextê te çawa girt? Te çi hîs kir? Me molizma da girt. Eyê xwe dûr va dihat xiba dikirê hêcanê me jî canlî canlî xiba herda ser qayîkê me got nereve em bonê verê bixwin. Te qurbanek ji bo wî şerjê nekir yan na? Me ew şerjê kir da me ew bir xwar da. Niha em niha niha em li bendê ne em çaverê ne em hêviya wî ne. Dê kengê masî me were? Wele îşe nîv saetî ye derkeve. Kesên ku bixwazin werin Bazîdê û Agiriyê bibînin bi rastî jî gola masî ku dibêjin balık gol hêjayî dîtinê ye. Lê dema ku hûn hatin hûn ê wiha masîgirên meşhûrê bi nav û deng bibînin li vê derê. Her yek wek egîtekî ye. Egît ev e egît. Pef! Pef! Te hem em em gulaşkî kakî. Wallah. Wallah. Babo çavên te navre be. Bu abi em saygın taraf. Ha? Asî xwe ne pê nikarî. Wallah. Wallah. Wallahî bar ke ez ê wî bavêjim yan na? Te hinekî zor bavêjî em hew bol masiya dixwe. Çi bêjim? Ala balga dixwe, aynariya dixwe, masiya dixwe, daire dole da, hewa temiz e. Vê hewayê xweş kişandiye nava xwe. Masiyê xwe xariye û qaptane jî çika nizanim de. Ava qaynaxa bine erdê dixwe. Wallahî maşallah wek kevir e ha. Lê yanî ez jî ne kême wî me yanî. Wey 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 ve xeriqî ca were were. Aha çi bû? Ava bê emin mezin heqîqî ew e. Ja tu çima diravî ca were. Zalim hay hey zalim hey zalim birîndarim. Ne kenim ne dirêjim. Ev min ser te got. Tor hatine kişandin û ev e qismet. Ev e bereketa îro ye. Maşallah hey maşallah hey maşallah. Kekê Şewket rewş çawa ye? Rewş zaf rind e, masî şan. Ev bereketa me bû barke. Erê wele bereketa bû. Me ya pêşiya vî tê qe masî tiya tune bû. Sihet û afiyet bî. Ay lê binêrin binê. Ev e çi masî ye bavo? Çawa devê xwe veke ha? Abi yardım. Bavo.